Piştî biryara lêbûrîna giştî li Dadgeha Federal hatiye pesendkirin ku bikevîte di warê cêbicêkirinê de, lê bi mercekî ku ew keysên belgên berçav li ser hebin ku destê wan digel tîrorê ye ew tevlî vê biryarê nebin. Li ber dergehê Dadgeha Bilind ya Mosilê bi hezaran xelk rojane kom dibin da ku daxwaziyên xwe bigehîne dadgehê ku pêdaçûnê di keysên kurên wan yan mêrên wan de bikin, ew ên nihat hukûmkirî bi tuhmeta tîrorê. Kurê birayê min lêborîn berdikevît, ew êtîm e ji dayik û babî ve. Rojane em têne ber dergehê dadgehê û em hejar in, me xan û nîne û me çi dahat nîne. Hezaran bêtawan in. Nuke babê min hukmê sêdaredanê li ser e û bêtawan e û niha pesenda eşîretê heye li qeza Beac. Em daxwazê dikeyn dadgeha bilind cudahiyê bike di navbera bêtawana û tawanbara. Heta nuke em tiştekê ji evê biryarê nizanîn. Helbet ew parêzerên li dadgeha Mosilê kar dikin wesa dibêjin ku jimara wan kesa Gelek zortir e ji qebarê fermanberên dadgehê, lewma ev keyse dê gelek dom ket. Sebaret ewan pêrabûnên têne kirin xelk daxwaziya pêşkêş diket û rastî jimareka zor in ji mehkûma. Eger kes û karên wan bihin, mehal e fermanberên dadgehê bikarin miamelên wan birêve biben mawê çend roja de. Endameka Parlemanê Iraqê dibêje ku Erebên Sunne û Şîe rêkeftinek kiribû ji bo pesendkirina proje yasayê lêborîna giştî, lê wê bîte egerê azadkirina gelek tîroristên metirsîdar. Û ewa giring bo me gelek mewzû'êt îrhabîya û êt dewaişe ewê sicnîn û ke heke ev qanûne dê şimûla wan ke yan ne. Teb'en gelek yanî me melaîhatêt gelek teqdîm kir bo mehkemê û bo yanî xelkekî gelek heta siyasetmedar we me gote wan ev qanûne dê şimûlê îrhabîya ke. Proje yasayê lêborîna giştî li Parlemanê Iraqê hat pesendkirin û Niha li Dadgeha Federal ev proje bûye biryar. Ji bo tohmetbarên keysên tîrorê ew tevlî vê biryarê nebin, bi tenê ew ên li bin eşkencedanê yan hewldarekê nihênî danpêdan kirbît. Kawa Emer Dengê Amerîka, Mosil.